Belê temaşevan hêja li ser vê mijarê li ser mijara çandiniyê li Rojavayê Kurdistanê û keskayetiyê niha me mêvandariya endezyarê çandiniyê Mesûd Elî li stûdyo Arkê kiriye dema te baş mamoste. Serçava Ela Husên. Mamoste ev çandiniya ku niha me di raportê de dît di nerîna te de wê tunebûn yan jî bihabûna keskayetiyê li Rojavayê Kurdistanê wê rawestîn yan na? Welaî em ewil şî spas ji bo peynamerê we Îsmaîl ji bo ser vê tiştê yanî mewduekî gelkî giring e û ha. Îro em wek me temaşe bikin îro çend gundek tenê hene li ser ser avê sekinî ew endî were ew gundê me yê sekinî ne. Wa gunda tenê ev kar pêk aniye ev kar hatiye çandin bes îro tu werê bêje ema ev çandin var çar şexsa ew çar pênc şexsa ku kêm biha kêm bikî ew tine bikî na ez bi nerîna min de ew tişkî şaş e. Yek jî ya di duê jî em bînin ew ji feqîrtî ji bêkarî çûne karê çandinê kirine. Yanî ekîd ne bi rengekî akademî were çandin. Ekîdî herê her tiştî herê erzaniyê bînin. Îro ew birader ew yê were biçinê berhemê biçinê semat giran e, kîs giran in, mobîdat herî muhim şînatî keskatî de îro em dizanin nexweşî gelkî zor in ne wek Genim û wan tiştê dîne gelek nexweşî hene ê ku întacê berhemê kêm kir. Yek nexweşî li keskatiyê vî camêrî bidê ew ew cotyarî yê hemî xus gelkî xusar bê. Di nirîna min de bi vî rengî ev alozî li Rojavayê Kurdistanê nayê helkirin pê yanî helekî baştir jê re bînin. Yanî ê biha kêm bike di Kurd e biha kêm bike bajarê nêzîkî wê wek Dêrikê ha çend rojekî. Ema îro ew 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 biradera jî hemî jî îhtîmal ser çi dikin ser wextê dinya xweş dibê cew xweş dibê mangê çara pênca şeşa nûka çandinê dikin. Îro îro mangê yek du do sisê ne bi rengekî akadîmî malê blastîkî green house nebin nikarin sûk her demî şînantî lê hebê. Belê mamoste li ser krîza şînkayê ku niha li Rojavayê Kurdistanê nima peyda dibe û nirxê wê gelekî bilind bûye. Baş wekû tê naskirin Rojavayê Kurdistanê Devereke çandiniyê û xaka wê ji bo çandiniyê gelekî baş e. Ji ber çi keskayetî li Rojavayê Kurdistanê nayê çandin, çima ji dervî Rojavayê Kurdistanê tê? Îro heke me em çend pirsa ji xwe bikin, em bêjin axa Rojavayê Kurdistan kêr şînatî ne, ev tişt şaş e. Axeke herî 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 têr e, bi mewadê xwe baş e, bo gelkî bo çandinê baş e. Em bêjin ava pirsekî dî ji xwe bikin, ava av av tune, av jî heye. Em bêjin av şor e, na ava gelkî baş e ji bo çandinê. Em bêjin akademî, kesê akademî nîne, îro em meyzênin herî kesê akademî yê xasan di aliyê çandinê kuştukalî doktor û master û endezyar bi sedan e, em nabêjim hezaran bi sedan e di Rojavayê Kurdistanê de. Lo çima nayê çandin li Rojavayê Kurdistan yek jê tirs heye. Yanî ew tirs çi heye? Pere kêm in. Kes yanî mûçeyê xwe kêm in, ratibê her yek ji wan ew endezyar 25 hezarê Sûrî ye. Îro 25 hezarê Sûrî dike 18 dolar. Yanî îro heke bixwazin bi rengekî ew endezyar bi rengê akademî biçinê zerfek tenê mesela em bêjin bacan bê tê ew herî yanî mişkila herî mezin e. Bi zerfa xwe yek tenê bi sûka mesela Erbîl yan Tirkî yan geyr derî yê hecîn ji derve tê bi 18 dolarî heta bikevî bajarî û deraib kevne ser li ser mebera Sêmalka be heke ji dervê Daraibê ku ji sahil were an ji derê dî were yê bike sih dolarî bike di bajarê Dêrikê de yan were çandin. Ê teklîfe herî mezin bê. Îzen nîne ev yek jî. Tirsa di doyê biçinê wextekî nexweşî lê bixê sînor hemî lê girtîne nexweşîk lê bixê yanî derman pey derman bikeve li sûkê di bazarê de nebê û sînor jî girtî bî nikare ji derve jî bînê ew teba. Tiştê ku niha peyda nabin li bazaran mamoste çi ne? Îro peyda dibin bi rengekî kêm. Bes bihayê bilind. Îro mesen bacan bi 1900 î. Îro tu ratibê yek muzifî hesêb bikê Sûrî ha teqrîben 25 hezara dikarê 13 kîlo tenê bacan bikirî. Mebesta min pêwîstiyên çandiniyê yên ku niha li bazaran peyda nabin yan ku eger peyda bibin nirxê wê gelekî bilind in. Peyda dibin bes rengê xwe be çima rengê xwe bilind in? Îro mesen îro çavê me hemê rojava kes çandê nake. Ewel jî kes nemaye yani kes nema bi karê amiltiyê bike. Yek jî ya duê. Sînor girtîne, derman nîne, semat nîne. Terekter wek gotî sê çar roj dimînî hêviya dorê heta terekter bikîte. Îde kes nemaye. Ew ê ji Kurdê werê, yê ji Heleb werê, yê ji Şam werê yan yê ji derê ji derê dî werê. Ji kû bikê bikê hacizê seytara mesela bêjin nîzam daraba bavê ser seyarê kemîk pere bê. Ji derbas bê were bikê. Tîrorîsta DAIŞ wa ew jî çekdar in karê aborî û iqtisadî dixwazin bikin dîsa tavên ser. Yê bikeve di muqataat Cezîrê de ew cihê îdare zatî ew jî yanî deraibnê xwe hene cumrikî hene tavêjine ser. Heta bikeve di bazarê de bihayê gelkî bilind dibe. Bes yanî ji ber welê biha bilind dibe. Yanî ew siyaseteke îro hemî jî xasan çekdar ew derê dixwazin mentiqê Rojava birçî bikin. Mamoste li Rojavayê Kurdistanê çi ji cotkaran cotyaran re pêwîst e yan çi kêmasiyê wan hene ta ku nikarin keskayetiyê biçînin yan ku çandiniya xwe bikin? Îro em bimeyzînin ev çar sal e ev alozî heye. Erê ne vî rengî mezin bes îro ne bacan tenê ne xiyar e ne şînatî ye îro goşt e birinc e zeyt e ew mewadî hemî hem mişkile hene. Îro ew ew îdara li wir ew yanî koşt em karin bêjin wizareta koşt û kalî ya ku nav tê kirin li wê dê ti xetê xwe nedeynane ji bo muzara. Îro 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 çênabe îro mişkilek çêbû te cê de terqîh kir te ew mişkile bi rojekê du rojan de çêkir. Na pê xeteteke bi çi pêwîst e? Îro ew cihê mesûl cîhatê siyasî sîwan li wir sîwan li vir sîwan ji derve bi rengekî akademî pakin va munezematê zîraî mo demekî bidine cotyar, bizar bidinê de, semad bidinê de, arîkar bin pê re. Tişkî tî jî her heta heta kar bin damanata bidinê de îro wî ew ew berhemê wê sûkê were firotin bihakî baş. Ne îro salkî sax çar pênc manga hemî tişt kir teebê û çi kir berhemê xwe bê bazarê bi serekî kêmtir çiku sînor ne rast e. Sînor hemî bi îtîfaqiyata tê kirin. Yanî rojkî tê girtin rojkî tê vekirin. Rojekî tenê were vekirin biha kete sûkê de îro ew cotyarê ku çiqas teebî yanî tişkî na hesil nake. Îzan tirs heye. Belê. Tirs heye. Me vê talî me me wê ji berî di fetra me peywendî gelek mistesmira hebî. Me got exê çima hûn kar nakin di Rojavayê Kurdistan de? Yanî kemîkî perê xwe dira. Got em weda ne misteqir e em newêrin. Belê mamoste tu weko endezyar di nerîna te de tu muqewimatê çandiniyê li Rojavayê Kurdistanê heye? Bil'ekis Rojavayê Kurdistanê cihê çandinê ye. Îro meselen bajar Dêrik ava mezin heye, çend sed hene. Ev yek jî. Di çê Qamişlo av heye, bîr hene, akademî hene, ax axaka axaka zengîn e yanî hemî tişt lê hene. Bes tirs heye. Kes ne tirs heye perê xwe bi dexlê Rojavayê Kurdistanê bi rengekî akademî meşariya bike. Îro heta bahayê şînatiyê bikeve bi yekî, bi duwa, bi siya û çend gundê ser avê nameşê. Îro pê cîhatnê mesûl ji kêmayî 10,000 malê plastîkî Green House bikevin Rojavayê Kurdistanê de deam bidine wan bi rengekî akademî heta vê aloziyê hil bikin. Hema her demî çavê wan mînê li sînora werine vekirin û hate girtin ev alozî nayê helkirin. Bê hel ji mal de were kirin, demek were, pere werin serfkirin ser ser qitaê zîraî. Mamoste di nerîna te de cotyar divê çi bikin ta ku bi xwe bikaribin çandiniyê bikin bi taybetî keskayetî wekû tê zanîn ino niha krîza çandiniyê bi taybetî ya keskayetî li Rojavayê Kurdistanê çêbûye? Cotyar em hez kin her her gundekî yanî karibe bi çandiniyê bike yanî qencba çandiyê bike yani dîwer ew gundê dûra wê karin bikin ser ava mezin in bi yanî em nabêjin bila bi rengekî herî herî mezin bes bi rengekî piçûk jî karin bes sûkê da bes ez dibînim yanî hema dîsa min veger mewduê tirs heye yanî kes Kes hez nake perê xwe bike di çandinê de yanî tirsek heye xesaret heye. Kêşa herî mezin ha tirs di nav welatiyan çi ye? Nav welatiyan e ki naxwazin perê xwe istismar bikin di wan renga de. Îro mesela ew cotî ew cotyarê niha ew kar kirî ti îş nema berê xwe da hinek çandin kir. Bi rengekî akademî jî nekiriye. Bi rengekî îro bûa mangê pênc dinya germ bûa heta karibe çandinê bike. Bes îro fetrek heye dema peyîzî û biharê de yanî sê heyv in. Ew heyve her demî tişt şînatî giran dibe. Îro me li wê dê kesî guhê xwe nede vî alî yanî hemî cîhatê çi dikin îro munezematek tê her gundekî deh 15 selê xîzayî wezî dike. Ew selê xîzayî tişkî nade wa wî gundî. Wextî îro werê ew munezemate meşrûekî baş wek çar pênc malê plastîkî ew medijenekî ew meşrûenê fitir ew meşrûenê dî kuştukalê li wî gundî bike deh 15 însanê kar pê de bikin. Berhemê çê bê were sûkê yê kêm bike. Bes tirs lê heye ji ber welê cotyar Baş e mamoste, pirsa min ê dawî ew e çareserî ji vê krîzê re çi ye? Çareserî hemî cihatê siyasî mesûl in û hemî endezyar û hemî kesê rojava mesûl in vê krîzê. Em hemî em dibînin îro ratibê yek însan li rojava de têra 13 kîlo bacan nake. Îro em hemî mesûl in. Her cihatê siyasî hîvî ez bat dikime hemiya jî her kesî karibin. Xwe bikine munezematê FAO yê munezematê zîraî me cihatê îkarin dema cotyara bikin. Ew ew qismek ji wa perê ser va miabirat cumrukî bi wez'ê ser qitayê zîraî meşarî'ê herî mezin deynin yê malê blastîkî deynin di Rojavayê Kurdistan heta ev krîz were helkirin. Çavê wan nemînê ji derve her demî û dema cotyar bikin. Belê gelek spas ji bo endezyarê çandiniyê Mesûd Elî ku îro mêvanê Stûdyo Arkê bû. Gelek spas ji bo hazirbûna te. Spas.